Êvar baş bînerên hêja bînerên kanalê Badînan Sat bînerên bernameyê Êvara Badînan xweşhalî ve careka dî jivanê me digel hewe nî bo vej bû pêşkêşkirina xelekeka dî ji bernameyê hewê rojane bernameyê Êvara Badînan. Pêviyayekî ku abatê di vê xelekê de hatiye destnîşankirin te cihê razamendiya we û giştên çendekî xizmeta hewê em berez bikin. Berzane ababatê me yê evrûke dê girêdayî bi domayî helwîstên Iraqê bête beramber referandûma Herêma Kurdistanê. Bo vê mebestê jî em rabûyîne mêvandariya Zorberêz Necîma Necîb endama Civata Hunerên Iraqê. Mamosta tu gelek xêratî bo êvara Badînan. Zor spas. Helbet berêzan hîn jî dişên biraya wan jimarê li ser şaşa me diyar peywendiyê digel bernameyê de bikin û her sirinc û têbînî û pisyareka ha hebîtin bigihîne mêvana me havê xelekê. Mamosta eger li destpêkê em gotina cenabê te werbigrîn bû ev rûke ku xewna bi sedehan sala bi gelê Kurd e ev rûke hêdî hêdî em berefê pêngavê diçin te çi gotin heye? Bi rastî elhemdulillah Xwedê ew emir daya min ez vê rojê bibînim. Belê. Elhemdulillah yanî bavê me rehmetî emrê Xwedê kirî. Belê. Mirada wî bû yanî bi rastî mirada wî bû bes bibîntin azadiya Kurdistanê. Belê. Û mirada wî bû bibîntin rojekê zulm û zordarî ser miletê me çûyî. Em rabûn yanî rabûna me û Kurd bijin kurdperweriya me maleka ya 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 kurdperwer çavê me li wê rojê bû ew roja ku fi'len em bibînîn kengî dê miletê Kurd azad bît serbexwe bîtin biryara xwe det û her çend ev rûke ez zanim bes derbirîna re'yê ye yanî ya ku tu te belê an nexêr erê tu dewlet vêt an te nevêt û ku tu ragehînî dewletê hişta şûl bû bêt bitin. Bes re'ya min ev ev zehmettir bû ji ku tu îlana dewletê bike yanî ev ev pêngava ya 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 referandûmê yanî hep dibêjin gelek bi zehmet bû gelek asteng rêka me de bûn bes sererayê hemiyê îrada gelê Kurd sepand bû alemê hemiyê. Alema derve û alema Iraqê û alema hemiyê ku Kurd xidan îrade ne, xidan hêz in. Ev rîbarên xînê dayn ya li ber çavêt wan e. Ev rûke ev rûkenameyek bû bû xelkê wî zan ev ev rîbarên xîn li ber çavêt wan e. Ev karesata bi serê hatin ji bîr nekirine. Roj hat wefadariya wan qurbaniya wî û roj hat bû xelkê ji em êdî qebîl nakin ev li ser me hate kirin. Dibêjin alema ya hiqûq mafê mirovî ye û alema niye û ya demokratê ye pa pa dirist e miletê Kurd jî pa ew milet e ew ê ew ê heq bijin têhinî demokrasiyetê têhinî mafê mirov têhinî hindê ye ku heqê xwe werbigîtin. Em destxweşiyê li hemiya dikeyn. Ev rastî û hizbên û layenên Kurdistanî ku bi yek rêzî û bi yek dengî û hemî yek helwîst beramberî vê referandûmê û ji her çar parçeyên Kurdistanê yanî rastî tiştek yekemîn car em vê dibînin yanî yek yek helwîstiye. Destxweşiyê li hemiya dikeyn û înşaallah înşaallah qonaxa ya dîv de ku dewlet bûn dewletbûna Kurdistanê û yanî wala Kurdistanê bête bilind kirin li hemî bijîn yanî ew cihê ku dewlet li Umma Mutehîde ye û li cihên dî ev gelek e. İnşallah zîtir de em bibînîn hişta me. İnşallah. Mamosta em behs li vê êgirtinê Kurdî. Hêz yanî hêza vê vê referandûmê, hêza vê prosesê yekrêziya mala Kurd bû. Ev rastî rast e her destpêkê hemî alî li gel referandûmê bûn bes cêwazî hebû ka kengî bête kirin, aliyet ferq e û bi rastî jî bila em ji bîr nekin yanî gelek dijminêt me yanî ev ê nehezên Kurd de yanî yanî ewana diviya ku Kurd bibine rêgir ku nehête çêkirin. Em şên bêjîn nehezêt me diviya Kurda heriya navxweyî bi kar bînin bûn encamdama referandûmê û her sal encamdana ya ya her vê vê prosesê. Ev yek rêziye peyamek bû bo bo dijmin û nehez û û hemî heta hevalên Kurd de jî ku Kurd bo meselên niştîmanî, meselêt Kurd Kurdînî êkin çi hês neşên Kurda mesela ku. girêdayî bîtin bi xakoyê ve bi erdê ve û û û ça mafê çarenivîsê ve jêk veketin. Gelek baş e. Mamosta em bêjin ev deme borî û ew nakokî ev hemî derbas bûn. Ev rûke referandûm hate encamdan bi anahiya Xwedê jî di rêjeka baş ya belê dê dest veînîtin. Tu dibînî ku piştî ev rêje tête dest veînan eger danûstandin bo dewleta serbixwe Kurdistanê tête kirin ev ev belê yan ev raya gelî dê çend karteka fişarê bîtin bo serkirdatiya siyasî Herêma Kurdistanê beramber va welata bi cih bînît û bêştê ku gelê min divêt serbixwe bin. Ev e binaxe hate danandin. Daîmen tu şûlekî bikey yê bi zehmet ew e binaxeyê bidanî. Heta xerîtê bidanî û heta tişta dirist key û heta ku dibêjin jîngehê bû bû ew dîkey şemî re xwe ve ku heta tu binaxeyê bide. Ku te binaxe dana ya dî ew sanahiye ye. Ev rastî. Nûke jî ev e binaxe ye. Binaxê serekî ye bû bû danûstandina gel Bexda. Û ev gotinêt me gulê dibin û rojane bar bike ev hemî ev hemî bes bû şari'ê wana ye û bû muzayedatê siyasî ne û bû întîxabatên piştî çend heyveka întîxabatên parlemanê ne û her wesa yê parêzgeha ne. Belê ew her kesekê we dibêjîtin heqîqet zanit ev e Kurd xilas biryara xwe da. Kurda biryara xwe da û Kurd êdî nazivirine wê wî haletî ku ev e dibêjinê şeraketeka ji qesta, tewafuqa ji qesta, ev federaliyeta bes yanî ser qaxezê wan cibecine nekirî bes ev me hey me xwe bi dest ve neberda yanî me nehêlaye ew qerarat xwe bisapînin ser me yanî ev hêza me hey ku em ê jî nûke new'en ma wekî dewletê ne zêdetir ji federaliyetê ne ev e bi xêra Bexda ku me ev federaliyet me wergirt ne yanî belku îrada siyasî ya Kurdistanî neqebîlkirina me ferzkirina îradê ji Bexda heger ew niyet bi xwe mewazifek bê de teyin kirin Bexda teyin ketin û heta birîna budce Herêma Kurdistanê jî sala 2014 dest pê kir. Ewana bi hindê bû bilawezkirina Herêma Kurdistanê û diviya Herêma Kurdistanê bikevîte jêr destê yê Bexda. Bi cilvêrê sîstemê federalî li gorey ew destûrê hatiye danandin yanî feşel îna, şeraketê feşel îna. Nûke dê diçîn beriv ser serxwebûnê û û peywendiyek anî. Belê ku dê bi çi rengî bîtin ev e jî bi rastî şûlekê diplomasî yê pês pê dibêtin hem gel Iraqê Bexda û hem gel dewletên dewr û bera çunku nûke wextê Bexda li wê qonaxê nîne li wê astî jî nîne ku û heta ev xwe jî îtîmadê ser xwe naketin ku bişêtin vê kêşê çareser ket her dibêjtin Tirkî û Îran yanî her îtîmadê li ser Tirkî û ser Îranê diketin û wisa diyar diketin ku Tirkî û Îran me ji nav bibin an Tirkî û Îran bi me nexweş kin her îtîmada wan ser dewlet ve êk. Ya duyê heta li gel dewletê Meclis Emin jî û her pênc dewletê ku zilhêz li alemê û nûke jî dewleta zilhêz em çi bêjin Emrîka ye ev referandûm e û ev biryara gelê Kurdistanê û îrada xelkê gelê Kurdistanê binaxeyeke esasî ye, belgeyeke bi quwet e di destê me de em bişên biçîne qonaxeka dî. Û bi rastî ev e geleka giring bû û geleka cê xwe de bû û dest xweşiyê û rastî serkeftina miletê Kurd diyar kir ku yanî bi tehedda diyar kir ku neqebîlkirina her fişarekê li ser yanî em ê nav wez'ê de û me dît yanî rojane fişarên zêde zêde hêt mezin hatine kirin bi îrada gelê Kurd. Mamosta sala li sala 2014 bû cih Herêma Kurdistanê ji layê Bexda hate birîn bi wê meremê bû ku wek cenabê jî amaje pê kirî ku Herêma Kurdistanê bixine bin destê xwe. Lê tu dibînî birîna vê bûdceyê û ew fişarên zêde li Bexda li hese li Herêma Kurdistanê bûne palderek ku Herêma Kurdistanê beref referandûm û dewleta serbixwe biçîtin. Ya ev e taban du bersiv dihêne dan gelek muhîm in. Ya yekê rast e nemana şeraketê û nemana taban xwe şeraket ew dibêjine me manê we reîs serokkomarê hey, hewa çend endam parlemanê te heyn, hewa wekîl wezîr û midîr amê te heyn. Şeraket ne bi çend mensibeka ye. Şeraket dirustkirina biryarê ye. Dirustkirina biryara siyasî ye erê em. Em biryara siyasî de pişikdarî ne. Em pişikdarên biryara malî de nexêr. Em pişikdarên biryara eskerî de nexêr, ya emnî de nexêr, ya civakî de nexêr. Îden madem em ne pişikdarên danana biryarê de, ne ya teşrî'î li yasa dananê ku zorî ne, ne ya hikûmetê, ev e nema me çi rêkê dî nema. Ya duyê bi rastî piştî yanî sala 2005 me referandûm hatibû kirin û 88.9 sedê li gel hindê bûn ku em bibîne dewleteka ser serbexwe. Belê wextê Kurd da hizra xwe kirî û hemî ewamil dane berêk yê xaricî û yê daxilî got babo em federaliyeka quwet dest xwe ve bînîn çarçovê Iraqeka bi quwet de û bi heqûqêt xwe bin çêtir e ji em bêjîn dewleteke em çêkên ya lawaz bît û hemî gava muhedded bîn û xwe li ber negirîn hemî ewamil wergirtin çunku Wez'ê me vê cografiyê de Îran e û Tirkiye û nexweşiyê me ew birêr hate dan. Belê bi rastî yanî tehalifa Şîî û Kurdî ku hemî gava muareze li gelek bûn û çend sala we'd dane Kurda em birayê têkîn em birayê mezinîn û em dê bi rê ve beyin û me jî dilekê safî her çend hemî gava dilsafiyatiya me û atîfa me Ya bûye sebeb yanî gelek tişt bi serê me hatîn bi rastî. Me qebîl kir birêt mezin bin serokatiya wezîran wergirt, serokatiya wezîran cara yekê û cara duyê wergirt. Bi rastî yekê di sehke destûrî kesên muşecce û yê palpiştên federaliyetê Kurd û Şîe bûn. Şîa bawer nedikir hindî zilm û zordarî dîtibû yanî çend sal û zeman e 1400 sal e ku hukm destê wan dane. Ewan digot eger em federalê çêkin ji Samer re heta heta Besra bo me bîtin ev e bo me gelek e. Belê wextê hatine ser sultê dît parekê mezin yê zebeleh budcet mezin û dîtî biryara eskerî jî destî da ya emnî destî da çên hemî tişta bikin rabûn seh kirinê dê çawa dê çawa pêk şirîkê xweş bin bin. Ji hêdî hêdî derê xistin, hêdî hêdî nehêlan et wezareta da hêdî hêdî dane layekî, hêdî hêdî qerarat wisa dan ku herêmê zeîf kin. Nûke em hemî dizanîn jî ev e gelek giring e em diyar kin pêkhatiyên serekî şîe sinne kurd in. Sinne halê hazir wicûda wan hemî penaber in. 4 milyonê li derve û 2 milyonê li herêma Kurdistanê û yê dijî teraberan e, erdê wan jî hemî wêran kiriye. Ev e jî teb'an menhec jî hatiye danandin. Ne ma ema mesele DAIŞ û hatin û ev e şimêje ev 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 pîlane hatiye danan, ev pîlane hey jî bi rastî. Bes waqe'ê wê netîca wê ev e sinne zeîf bûn, lawaz bûn, teraberan çend sal e dî xwe dizan ka dizivirine ve ser quweta xwe ana ku di çawa zivirin jî. Heta zivirandin. Ma Kurd. Kurda li ber pê xwe rakin, Kurda çawa çilê bikin, Kurda ji em budce jê bibirîn. Ekîd xelkê Kurdistanê dê rabîtin şerê desthilatê ketin û û dê dibêjin ev e dizîker in û ev e nebaş in û gendel in û ev e heqê me ne û dê ev e zeîf bîtin û dê Iraq dê kontrola Herêma Kurdistanê destê Bexda bid. Pîlanê tu wana bi rastî ev bûn bo zeîfkirina Herêma Kurdistanê ew borî ew bûn. Car piştîngê eskerî bihên. Belê pîlanê tu wana sernegirt çimku îrada miletê Kurd meztir bû şemiyê. Miletê Kurd yanî milet milet tarîx hindî ser bin vê sî herkê me. Hindî ser bin vê sîkê me ew xweragiriya xelkê me. Ew xelkê me xweragiriya wan a beramberî van pîlana hemiyê û bi rastî heta di mayekê DAIŞ jî hatîne wan her pîlana ku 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 Kurdistanê ji nav biben. Bes xweragiriya xelkê Herêma Kurdistanê sererayê wan zirûfê nexweş û 12,000 şehîd û birîndar dayîn îsbat kir ku herêm şîne ew pîlanê zeîf dikin roj bo roj beriv pêş ve çûn. Ev rûke ev referandûm e û pîrozbahiyê li hemî xelkê Kurdistanê dikim û kêm e jî bêjim pîrozbahî. Bi rastî yanî tarîxek hate tomarkirin. Ev e jî bêjin pêngaveka geleka pîroz û xetweka geleka pêşketî. Ser wan pêngavê pêşketî yê sebr û tehemula xelkê me û xweragirê xelkê me diyar bû. Nûke Iraq dizanît ku ew ew biryarê dayîn şîna ku herêmê lawaz ketin herêm berf. Quwettir çû. Belê. Mamosta em bêjin ku di ev rûke de şilayê Parlemanê Iraqê ve biryar hatiye dan ku hêzên emnî vegerine va wan deverên nakokî li ser heyîn. Tu dibînî ku nûke de di vî demî de Iraq dişêt vê yan Parlemanê Iraqê dişêt vê biryarê pesend ket yan jî wan hêza vegerîn te wan deverê nakokî li ser yan jî ne. Piştî sala 2010 û 11 em şên bêjîn, di wilaya duyê ya Malikî Desthilata teşrî'î wextê ketiye destê Sinna de, dibêjin riyaseta wê, bi rastî biryarê tu nayne cêbecêkirin. Nayne cêbecêkirin, qîmeta wan nîne eger hikûmet cêbecê neke. Yanî eger bi dilê hikûmetê nebît ew jî serokatî Encûmenî Wezîran ew jî şîe ye. Biryarên perlemanî bi rastî hema bes bo muzayedatê siyasî ne û bes bo cadê ne. Ev e yek. Ya duyê, perleman ne perlemaneke bi diristahî muşkîla çareser biketin, belko yê bûye beşekî ji diristkirina muşkîla. Ev perleman li seranserî alemê hemî ye. Aqlê mufekirê mudebirê dewleta perleman e. Perlemanê Iraqê ne perlemanê dewleta Iraqa Îtîhadî ye. Perlemanê bijîn yê 15 parêzgehê nebûyne nebûyne herêm. Belê. Piştî hingê jî ev rastî ev qerar tê derê xistîn ne di medrûs in, dîrasetkirîn in. Belê. Muwazifa fesil kin, endam parlemanê fesil kin, serokkomarî fesil kin, nehêlin. Baş ev e çi aqliyet di vê de, çi mantiq di vê de ye, Belê. çi hikmet di vê de ye, quwetê bînin. Yanî ev hemî bê dîrase û her kesek hemal dîv xwe bû bo cadê bixebîtin tu bikeye qerar. Ev biryare wekî hemî biryarên berî hingê dayîn qîmeta xwe ya bêjîn ya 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 qanûnî û ya diristî ne eger vêca şîe wek serokatiya encûmenî wezîran destê wan de ku bi rêve ben û cêbecê bikin. Cêbecêkirina wê jî ne wisa bi sanahî ye. Ev hêşta hewîce ya destê DAIŞ de, ev hêşta ana û rawe yê girêdayîna bi envar ve yê DAIŞ de. Çendîn ew dîte û piştî hingê piştî hingê dê werin şerê bikin. Ama hel e. Hel e yani çareserî ye. Çinku Herêma Kurdistanê hêşta negotî em em dewlet în. Ya gotî babo em yê mafekê xwedayî, mafekê şer'î yê qanûnî yê destûrî yê mafê mirov ew ê bi kar tînin em ê rayê xwe derbirîn. Em ê derbirîn babo ne me te'darî li heqê wan kiriye, ne me gotiye te'darî gotiye xelkê wan a, ne me tecawizek ser mafê wan kiriye. Me ya gotî babo erê me dewlet vêt a me nevêt. Belê ragihandina dewletê pêngavek adî ye û ji bîr nekin jî yanî mesalihê Iraqê eger bi guftûgoyê li gel Herêma Kurdistanê neyêne encamdan yanî ew yê xisaret e. Bo çi xisaret e? Ya yekê nûke kêşa avê kêşeka geleka mezin e. Rast e. Yanî rast e Iraq gaza heye û 4 milyon bermîlê naftê Besra û Mîsan û wan dibetin. Bes were avê mikeebê avê gelek kêm in û rojane rojane li perlemanî mesele avê tête tête behskirin wez'ê bê serûber e. Belê. Tu lazim e tu kirine xarê gel Herêma Kurdistanê jêderê avê di Herêma Kurdistanê de ne. Tu çareserî ya duyê. Zêdetir ji sê milyon an bij 2 milyon penaber yê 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 li Herêma Kurdistanê. Ev penabere Iraqî ne. Belê. Ereb in. Wan navçane tu tu çareser kî. Belê. Ya sê em were şerê bike dê were şerê bike Saddam wê zebelehiya xwe wê wê hêza şeşê bû li alemê hemiyê. Em enfal kirîn, kîmya baran kirîn, hemî tişt kirin neşiya miletê Kurd ji bin bet. Neşiya ji bin bet. Rast. Bêca nûke eger tu bêy rêka çenda şer bike dê hereba bû ne tu Kurd xilas ke ne Kurd ereba xilas ke. Her dê zivir yê ber ser mêzê û danûstandina. Gelek baş e mamosta eger delî vê bideye min ez peywendiyekê wergirim. Ez werim Kak Barzan gel me de. Kak Barzan fermo. Eware baş birayê birêzekam. Alo. Belê Kak Barzan. Eware baş birayê birêz. Zor spas. Min dest xweşî te were birêzekam. Bi xêratî wan tişekam. Hindê rexnê şîlê degrîn hêwadarim besîcekî firawan lêman werbigirêt. Belê. ئەمڕۆکە بمانهەوێ نەمانهەوێ ئەوەی هەتا ئەم دەقەش لەگەڵ حەرەکەی کوردیا نەبێت لە ناخی دڵیا خۆزکە بەوە دەخوازێ خەونێک بەوە دەخوازێ کە دەوڵەتی کوردی هەبێت دەوڵەتێکی خۆمان دەوڵەتێکی سەربەخۆی هەبێ بەڵام زۆر بەداخەوە. معنە من ڕێز و حورمەتم بۆ جەنابی کە ئەڵێ ئەمە بۆ دەوڵەتی کوردی نییە ئەی باشە ئەی من قوربانی و بە چەندین ساڵە من قوربانی داوە لە پێناوی چیە؟ ئەمە یەک. دوو زۆر بەداخەوە نێچیران بارزانی هەر لە بەیانیەوە لێدوانێکی دا وتی ئەمە بەو مەعنایە نییە کە ئێمە دەوڵەتی کوردیە ڕابگەینین ئێمە گفتوگۆمان دەرگەمان بەرەڵایە بۆ گفتوگۆ لەگەر عێراقا بیکەین. ئەمە پرسیاری دووەمم بۆ جەنابیان. پرسیاری سێیەمم ئایا ئێمە لە کوردستانی خۆمانە زۆر بەداخەوە من لە ناحیەی کەرەکچە ئەژیم حەتمەن تۆ ڕۆژنامەنووسێکی ئەزانی لە ناو جەنگەی بادینانا ئەژیم من مەعلوماتم لەسەریا هەیە سەتان 40 خەڵک چووە بۆ دەنگدان ئایا ئەمە هۆکارەکەی بۆچی ئەگەرێنەوە ئایا من لە ئەندام پەرلەمانە بەپرسم ئایا هۆکارەکەی بۆ ئەوە نییە کە ئەم ئەم ڕیفراندۆمە لەسەر قسەی جەنابی و لەسەر قسەی خودی نێچیروان بارزانی کە سەرۆکی حکومەتە ئەمڕۆ کە بم ئەوێ نەم ئەوێ بەلێ. ئایا بەو مەعنایە نیە یانی ئەمە بۆ دەولەت نەبوو ئەمە فێلێک کە لە خەلک ئەکرێت ئەگەر فێلێک لە خەلک ئەگەر فێلێک نەبوو لە خەلک بکرێت ئایا بۆ خەلک سەتان چل دەچێ بۆ دەنگدان و کەسانێک هەیە بە نەخێرش دەنگی داوە یەکیان من لەوانە من دەنگ بە نەخێر داوە و من لە ناخی دڵما خۆزکەم بە دەوڵەتی کوردیاش ئەکەم بەڵام زۆر بەداخەوە کە لە وشەی نێچیروان بارزانیم بینی تەمەشام کرد ئەمە فێلێکە لە خەلکا ئەکرێت لەسەر قسەکەی خودی نێچیروان بارزانی لە قسەکەی خودیاش کە ئەڵێ ئەمە بە مانای دەولەت نیە ئایا مانای ڕیفراندۆم چیە؟ کاک بارزان کاک بارزان ئەو داخویانیا سەرۆکی حکوومەتە هەرێما کوردستان دای وەل تە کریە کو تو بێژی ئەڤ کە ez نەخێر دەنگی دەم. بە تەئکید تەئکید کاریگەری وەی لێ کرد نەک من بە دەهان کەس لەم ببورە بە دەهان کەس لەم لەم ناحیەکەی من لێ ئەژیم نەچوو بۆ دەنگدان بە دەهان کەس دەنگی بە نەخێر لەوانە بووم دەنگیم بە نەخێر دا لەسەر قسەی نێچیروان بارزانیە کە هەندێک شێوەی بەکارهێنا و ئەم خوشکە بەڕێزەش کە ئەندام پەرلەمانێکە خوی ئێستا هەر ڕاستەوخۆ من وتی ئەمە بە مەعنای دەوڵەت نییە، ئایا مەعنای ڕیفراندۆم مەعنایەکی چییە؟ من حەز دەکەم یاسامان ئەزانین یاسا و مێژوو و یاسامان خوێندۆتەوە هەموو ڕیفراندۆم چی مەعنای دەوڵەتێکی سەربەخۆیە تۆ خۆت بە سەربەخۆت ئازاد بکەیت ئیعلامی دەوڵەتە بکەیت کە مانا مەعنای ئەمە ئەمە نییە یعنی زەخت لە زەخت لە خەڵکەکەی ئەکەی زەخت لە بەغدای ئەکەی بۆ پلە و پایە و کورسیەکەی خۆتە وەک 2003 ئێمە کە لە ئێمە پرسا یان شتێکی ترتان ئەوێ هێتر چۆن سەرکردەکانی ئێمە مێژوو هیچ شتێک لە بیر بەلێ بەلێ زۆر زۆر سپاس کەلەک گەل مە دەبووی بەلێ مامۆستا وەک جەناب ژی سەر گوتنێن کاک بارزانی. دەنگم نەخێر جۆرە تێنەدان هەم سەرۆکی حکوومەت هەرێما کوردستان بژیت نەبوو دەربژ هەندێک دانوساندنên جدی گەل بەغدا بێنە ئەنجامدان ئەوان تشتا ژوەلێ کرێ کو کاک بارزان و ئەم بژین کو ئەف داخویانên جۆرا جۆر تێنەدەوە کرێ کو کاک بارزان و سەدان کەسی دی ئەف بژین بۆ تەلەفزیۆنە نابێژە من نەخێرە دای برایە من تو چەوە چێ بێژی نەخێر بچ بچ ئەوی ڕاستیە نەگوت با ئان تە نەبێت پرسیار ئەوە ئەرێ تە سەر بە خود بێت ئان نە تە دەولەتەکە سەر بە خود بێت ئان نە تە یعنی تە دەولەت بێت ئان نە بەلێ ئەف پرۆسسە پرۆسسەکە بۆ ئارمانجەکە ئارمانجە دەولەتبوونە حتا گەه دەولەتبوونێ بێژی چ حاضر حال حاضر ناحية قانوني ناحية دولي ناحية دستوري هشتم بشكل عراقي براسي ما از از ام ام واقع حال دولتين وك واقع حال طبعا بس تلفزيون بهدينان بيجم همي تلفزيون وقنوات عراقي وعربي از بيجم واقع حال ام دولتين دمت سياسة خويا ئابووریا تنێ هەبیت یا سەربەخۆ هەبیت دەمێ تە پارێ تەش بەغدا نەهێتن چ باش چ خراب یعنی باش نە باشە ژی یا هەرێمە کوردستانێ خەلکێک مشکلە ژی کێ بەس بۆ هەرێمە کوردستانێ نوکە ملزەمە بدەن یا دویێ وەختێ تە جندیەک ئان جەیشێکش بەغدا نایەت حمایەتە بکەێت هەمی پێشمەرگن. qaremanin û hêza asayîşê her ji te ye û ji me ye. Wextê te siyaseta xwe ya emnî û ya eskerî ya serbexwe hebît ev e du ev e ev e niqtê serekî yê dewletbûnê ev e emn û asayîş e û û pariyekê naniye. Ya sêyê wextê îdaredana te te perlemanê xwe hebît û te qanûna xwe hebît û tu guhê xwe nedeye çi qeraratê perlemanê Iraqê û qeraratê yê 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 Îtîhada Federal mane çi ye mane tu dewlet î em waka hal dewlet în serokwezîranê hemî dewleta yê çî te Bexda wê te Hevlêrê yê tê te serokê serok Barzanî dibînî serokê ser Herêma Kurdistanê dibînî te endam perlemanê tên Diplomasiya serbixwe hebît. Teamul gel te bête kirin wek tu dewlet. Ji hemî re xwe belê pa çi ye ev vê te ne vê hêşta em herêmîn. Me vê te ne vê em herêmîn. Em hêşta herêmîn. Belê em yê û bi rastî jî rastî jî ev ev e. Tespîtkirina mafê Kurda ye ku yan siyade tiştekê hey yanî çar çar serekî tên dewlet bûnê gel te hebît silte te hebît er te hebît siyade rastî eve nûke me hemî tiştê tên ya may tu vê siyadê bi dest xwe ve bînî siyade îtîrafa dewlî ye îtîrafa dewlî do bi dest xwe ve bînî aha bi pêngava êkê bi naxa êkê te havê yanî rasta. Naftî û ma bizobşên tu hewceyî unsurekê serekî dibêjine îtîrafa dewlî ye de tu bê xedan siyade teamulê gel te bête kirin. Ev siyade di çawa yê a ev ke wextê mixabin jî te nexêr day. El eqel dibêjî belê jî belê Lê bi zamîrê xwe, bi eyalê xwe, bi zarokên xwe, bi dayîbavên xwe wekî dî berêz Nêçîrvan Barzanî, berêz Qubad Talebanî, berêz Adil Masûm, berêz berêz cenabê Serok mesûliyeteke tarîxê de mesûliyeta miletî ye. Nûke ev Divê bît xelk bêjin baba bike ke elan kir ba cenabê Serokî hemî dibêjin wala baba em dîf nakevin em qebîl nakin ya hizbekê ye û ya şexsekê. Belê ev ne hizbekî ye ne şexsekî ye. Ev e xelk diyê qerin di here xelkan ya tu çûyî te gotî nexêr. Yani te got nexêr gelekî te dibêjin nexêr dibêjin e ev e xelk e. Bes wextê tu dibêjî nexêr yani te tehemila mesûliyetekê kir te gotî babo ez dibêjim nexêr. Ew ê dibêjin belê jî ew tehemila mesûliyetekê ket sibayê bêjît belê. Ev referandûm e mesûliyeta tarîxî. Heta tehediyatê di beramberî miletê me û heta tu bişê tiştekî bi dest xwe ve bînî, ev xilas bû mesûliye û biryara ya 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 Kurda. Ev van Kurda êketiyê tên partiyê tên goranê tên Tirkmanê nav de xilas were biryara xwe bide. Ji ber hindê nûke mistehik dibêjî seda sed. Birayê Ev bajarê yê Sina hatine wêran kirin, nedîre bi me jî filmekî bi derê xin û bi me wêran kin. Ev heme heyj destê me biçin. Em tiviya bîtin xwe rabigehîn, em eva me hesil kîn em parêzin. Gelek baş e mamosta delî vê bi me ez peywendiyeka dî wergirim. Kak Celal gel me de belê Kak Celal. Destpêkê rêz û silav bo te û bo xwişka min a mezin û wekî mamostayekê ez bo xwe Zor spas. Xatûn Necîba. Rastî bo me ev rojeka cejn bû ji dest me wekî xelkê zimara teb'ê mada 140 ê. Belê. Ev roke me hişnî hestê me rabû me îro hişnî zanî em Kurd in me îro hişnî dîroka xwe sax kir. Rastî bo me cihê fexrê bû Serok Barzanî ma ser wê ser ma ser vê biryarê heta li mada 140 de jî hate kirin û destxweşiyê li hemî kesî dikim her kesekî gotibêt belê bo referandomê ev referandome bo rizgarkirina miletê Kurd e bo dewletbûnê ye taybetî bo rizgarkirina mada 140 e. Em tabî madda 140 me gelek zulm ser destê Erebo dîtiye rastî. Kak Celal eger em behs li devera hakên devera zumar xelkî çawa seredana bingehên dengdanê dikir û dengê xwe dida? Xwedê birayê min ê berez Xwedê hê sehe demijmêr hê demijmêr seharî de hê deykom deymikê got rabe nivêja cejnê bike rabe evro cejn e zehme Saet hêşt heftê em çûn Serabî, Serabî xelk li êk dûkekî sekinîbî. Hemî Serabî de sekinîbûn. Êk car xelkekî zor hat beşdarî kir û em hemî dibêjin belê. Û wê tibla xatî Necîba maç dikim ew tibla evro gotî belê bo referandomê. Destxweşiyeka germ bo dikem. Bo me cihê ji fexr û şanazî ye êka wekî xatî Necîba û xatî Eşwaq Caf nav me de hebe. Eve nimûneyê me ne, eve nimûneyê şêrejinê Kurdan e. Kak Celal te pirsiyarek ji Necîba Xanê heye? Belê min daxwaziyeka jê heye. Daxwaziyê jê dikim eger carekê careke dî ser qenatê Ehed de ket ev qenatê Şîiyê pîs. Belê. Daxwaziyê jê dikim red dawa bikêt ev îro du roj e dibêjin mîlîşya de pêşmerge. Belê. Hêviya min jê ew e red dawa bikêt û redeka hişk da îk cara dî wisa nebêjine me. Belê. Min wir jiha dît birayê berêz ew jî Emîn Bekir ew jî Tabî Hizba Goranê ye. Ew jî redawa kir ser vê gotinê got nebêjin mîlîşyadan qebîl nekir tişta ser pêşmergê me bînin. Hêviya min jî ji xatîna me ew e xwişka min a berêz e. Rastî ez wê bi xwe weke mamostayê didanim. Bûm cihê fexrê evro şêrejineke wisa di nav me de ev e ev e hêmayê me ne ev e hêmayê me ne. Ev e Leyla Fatimê Duê ne. Zor spas kak Celal Xutuj Zumar gelme de. Belê peywendiyek kadî gelme daye babê lawênî fermo. Zor spas. Xêratna Necîba Necîba Xatunê dikin. Belê. Yani em pîrozbahiya xelkê xwe jî dikin ser vê serkeftinê, ser vê serbixwînê me destê xwe ve îna miletê me. Yani miletê me diyar bû miletê me hemî êk e. Belê. Ji bilî nakokê navxwe ew li mala jî de heye jî bes diyar bû miletê me hemî bû êk. Yani em destxweşiyê li miletê xwe dikin bi partî ve, bi goran ve, bi pêketî ve, bi komel ve, bi êkgirtû ve, bi hemî ve yani pîrozbahiya wan dikin. Bes min pirsyarek di wê Sit Necîbayê heye. Belê fermo Olewînî. Yani ez dibêjime Sit Necîbayê yani em xwe zanîn ev heşt sal e neh sal e Bexda çi bo Kurda nekiriye. Belê. Yani hin parlamenter hin çine Bexda çi. Belê. Yani hin bo çîna êne ve yani qesta hin li wê hin bijin em mafê Kurda dest xwe ve tînîn bawer bike hikmeta Iraqê bawerî nîne heta nûke ka bila bijin ka da pêşmergeyê. Belê. Rast bi piştî hêz xelkê me yê birî hemî tişt birîn. Yani hin parlamenter wêrê çi dikin. Belê. Yani ew carekî jî helwîstê xwe ser birî ew negotiye Me jî rasip nebin, madem rasiba nedine xelkê me jî me jî rasip nebin. Yani Belê. xelkek wisa tesewir dike hin çinewêrê ber ber berjewendiyê xwe neyê xelkê. Belê, pisyara duê çi bî Babê Lawînî? Belê, zor spas Babê Lawînî. Kak Ezîz gel me de. Belê, fermo Kak Ezîz. شەوت باش لەسەر سەماڵەوە بەخێرهاتنی میوانەکەیشت دەکەم. زۆر سپاس. بەڕێزم من بۆ خۆم دەنگم دا بە بەڵێ. بەلێ. و هیوادارم ئەم بەڵێیە بێ بە مایەی دەوڵەتی کورد و کوردستان. ان شاء اللە. هیوادارم کورد لە هەموو بۆنەکانە ئاوا هاودەنگ و هاوسەنگ و هاونیشتیمانی بپارێزن. لەبەر ئێمەی کورد بەسە ئیتر با جارێکی تر ئەنفال نەکرێین، کیمیاباران نەکرێینەوە. بەلێ. من خۆم یەکێکم زۆر موتابەعەی هەموو کەناڵە عارەبەکان دەکەم بەتایبەتی عارەبەکان. بەلێ. هێشتا حکومەتی بەغا مسەیتەر نەبووە بەسەر وەزعەکە و دەستی بە دەستی دەعشەوە نەبووە هەڕەشەی کوشتن و بڕینمان لێکەن. بەلێ. ئینجا وەکو پێغەمبەر فەرموویەتی لا فەرق بین العربیەن والعجمیەن فەرق نییە لە بەینی بادینان و گەرمیانە ئێمە هەموومان یەک خوێنین برای یەکین هیوادارم ئەم ڕیفراندۆمە سەرکەوێ ڕاوێژکارێکی ئیسرائیل کاتی خۆی وتی وتی ئێمە ئەو شەوە بۆ بەیانی کە ئیعلانی دەوڵەتمان کرد ئەمریکا وتی مەکەن ئێستا ئەوەتا کۆنگرێسی ئەمریکا پشت بە ئیسرائیل دەکا هیوادارم ئێمەی کورد ئیسرائیلی دووەم بینە شەرقی ئەوسەتا و هیوادارم کورد. Hemûman teba bîn. Zor spas bo. Belê zor spas bo te kak Ezîz. Belê mamosta eger em bêyne hel ser peywendiya kak Barzanî dibêjitin madem dibêjin referandum nebû serbixweya Kurdistanê ye hokarên çûna vî xelkê hemiyê çi nebû ser sindoqên dengdanê. Dewletbûnê ekîd dewletbûne bes wekî me diyar kirî di lazime keviye guftugoya gel Bexda. Belê. Gel Bexda ku em heta nûke vî halî de em em destûrê Iraqî de ev ê heta nûke yanî em bes ku bêjin hibir ser qaxezê may em beşekî ji Iraqê xelkek teamulê gel me dikin em beşekî ji Iraqê bi cida keviye guftugoyeka cidî û ya rastgo û ya ya rastewxo li gel Bexda tu pêdivî pêdivî biryara xelkê. Yanî xelkekê bir tefwîd kir serkirdin Kurda ku biçin bêjine bêjine Bexda ev e ev e pêverê me ye ev e rixbet bilekis yanî Kak Barzanî gotî bes bû pila û paye pila û paye ew sehbet çû ew nema. Nûke bêjin werin dê hema hemî mensiba deyne we Kurd êdî razî nabin. Çinku qeziye qeziya ya miletek ye, doza miletek ye û hatine yanî me hemî hewl me ceribandin hemî feşel îna li vêrê. Tiştekî gelekê giring e rastî ev deverên derveyî îdara herêmê. Yanî pêşmergên qareman û rastî jî silav bû ewan pêşmergên nûke peywendî kirî û xwe di emran dirêj kir inşallah bi xêra wan jî em şiyan referandumê bikin bi xêra wan jî em şiyan yanî pişt bîn ku em bêjin bo me quweteka heye em dê berif referandumê çin sereray wan fişarên hemiya yani nûke 12000 şehîd û birîndar vedin ew dever hat negirtin madda 140 nahiya waqi'ê destê destê Kurdan de. Ew dibêjin zivirneve. Ew dibêjin nûke lezim zivirneve xetê temasê heta 2003 li gel gel li gel wextê rejîma Be'es. Ê em bêjin em nazivirneve. Em nazivirîn ew bêjin zivirin. Baş e. Ev referandum e. Ev e tekîdkirina hindê ye erê vî xelkî çi divêt. Û rastî jî destûr jî dibêjin tadbî îhsa îstîfta. Îstîfta bête kirin. Ev îstîfta e dê bîte pîverek werin babo. Wer xelkekê dibêjin em dê li gel Herêma Kurdistanê bîn. Xilas devê wan dihête girtin tu neşêyî bêjî babo walla werin şinêka tadbî'ê û îhsayê û şinêka îstîftayê tu bêjî walla babo zivre ve careka dê dê an tu şerekî bikey. Baştirîn û mantiqîtirîn û hekîmtirîn biryar ku li vana ku tu îstîftayê bikey. Û îstîfta ser ev geleka muhîm bû. Mamosta bigore. Paye çûn ew sehbet nema ew bêjin. Ew êdî yanî yanî û anûke qerar da ku Me hemiya bi derê xin û me hemiya nehêlin pila û payeya. Ev rastî biryareka yanî heko dibêjin ya hindê ye ku fi'len hema ew zî yanî lez lê bête kirin em em dewleta xwe bi ragihînîn. Yanî lez lê te kirin ku tu wê guftugoya li gel Bexda jî bikî me cel wê guftugoyê jî nehêlin. Belê. Mamosta Kak Celalî got daxwaz ji cenabê te kir ku eger li kanalên erebî tu mêvan bibî tu redda wan bikî. Wallahî birayê min ha ev bername em deh deqa texîr bû çikondîn qenatê erebî em derdikevîn ez dibînim ez xudan qediye ez xudan yanî fi'len xudan dozîn peyama kurdê xwe tiviya bît em gehînîn. Bar bike nîne qenatê yê Iraqî peywendiyê bi me bike erebî em û em peyama xelkê xwe bi diristayî digehînîn û em qebîl nakin çi tecawiz bes Devê wan a ku dibêjin wextê yanî xeletî bax bin beramberî beramberî muqedesatê me wek wek pêşmergên qareman wekî bi xaka me û serokên me bi rastî yanî eve delîlê hindê ye ku ew aqiliyeta ew tefkîr dikin beramberî Kurd de aqiliyeteka ev rastî ne aqiliyeteka mirovan ye. Rastî ne eqliyeteka birayîn ye, ne eqliyeteka vî wextî ye serdemiyan e. Ew eqliyet e hema her fi'len ya hicûmê ye, eqliyeteka ya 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 yanî qebîlkirina yê dînî ne û û eqliyeteka fi'len bes bi muzayedatê cadê ne. Em rednawana ev wacibe ser me ye, ne hewce ye bêjte me çi ku ew xîreta kurdînî ye, ew ji bîr nekin jî bi rastî Wextê tu çiye televîzyoneka ya erebî yanî ez evê jî dibêjim her çende yanî yanî ev heqet e nûke li Bexda û û bajêrê wana dewlet namuseytire ser emnî ye destê. Destê milîşyata de ye. Destê esabata de ye. Her kese ku quwet yanî quwet ne quweta hikûmetê ye ku seyter ser hemî bike. Rast. Qan derkevî tu behsê wan dikey û hicûma wan dikey rastî tu heyata xwe ji têxiye têxiye me tirsiyê û çunku tu dizanî te çi ew ê dîn ne. Yanî mesela bernameceke li ser qenatê şerqê ye bo nimûne. Wextê tu ji mintaqa li xedra derkevî û mubaşir û li qenatekî derdikevî yanî tu nizanî tu zivriye ve nizivriye ve te kujin te hêlne sax bes wextê em çîn ku fi'len de tu bişî dengê xelkê xwe bî peyama xelkê xwe bigehînî ema te te meşrû'ê mirinê an şehadet te dane ber çavê xwe yanî bi rastî wextê ez derdikevim van qenata min dane ber çavê xwe ku de zivrime ve nezivre me dikujin çunku ewana wê aqliyetê aqliyeta yanî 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 ne ne qebîlkirina r'eyê diye. Extê ez qebîl nekem tu tu r'eyê xwe bidey yanî hema çi bikem dêkem jî û beramber wî. Belê mamosta Belê cilbê em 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 rawestayîne li ser hindê wê peyamê em gihînîn wê bilê piştrast bît bilê emîn bît em qebîl nakin. Gelek baş e. Mamosta Babê Lawînî jî rexnek bêjim li cenabê te û hemî parlamentara girt. Gotî ev e heşt sal e tu li Bexda te çi kiriye bo xelkî bo Kurdan me çi nedîtiye wek Babêlawînî dibêjtin aya çend gel hindê ku Babêlawînî neroniyek li defî heye ku dibêjtin parlamentarên Bexda çi bo gelê xwe yê Kurd nakin. Ne ewî gotî bo çi hin îstîqala xwe naden û Heşt sal e tu li Bexda û me çi jê nediye çi kar bû xelkî nekiriye aya bo çi bo çi eger parlamentarê li Kurd li Bexda bin û çi bo gelê xwe neke. Mesela kirinê û nekirinê eve du du bersivê tên ya êkê wez'ê amê yanî peywendiya ya herêmê li gel Bexda eger tu sehkeyê yanî wez'ê amê siyasî Kartêkirinê li ser ser karê endam parlemanî jî dike bi şêweyekî am ser kutlê hemiyê, ser rolê Kurda, hêza Kurda li Bexda roj bi roj berif lawaz bûne. Hem kutla wizarî hem kutla parlemanî. Çiko demê tu 65 endam parleman bî ji mecmûa 328 de û dewlet vê eqliyeta tehmîşkirina Kurda, neqebîlkirina yanî berjewendiya Kurda, muhareba Kurda, şerê Kurda bikey tu neşê çi werbigirî. Belê ser mistewayê wek endam parlemanê yanî ferdî werbigirî. Yanî ez hez dikim bila yê munsifî tu sehketê ka kîş endam parleman bi wacibê xwe yê teşrîî, reqabî, yê nîneratiyê re bûye çimku ev ferqê mabeyna endam parlemanî û endam parlemanî heye. Pisyar kir got bo çi îstîqala xwe nadibe. Bawer bike Gotê eger çi bû nekem bo gelê xwe bo çi îstîqala xwe nadibe. 2015 min daxwaz kir. Yani heta min min ên daxwarê safha xwe jî erê babo yani em min daxwaz kiriş yani kutla xwe وجود me li Bexda çi qîmet nemaye. Ev 2015. Heta yani caba min da gotî em ber emrê qiyada Kurdistanî ne. Tibiya bitnî wekîn wekîn bijîn yani wacib e li ser we wekîn nînerê Kurda li wêrê bin hêşta em ê seht kênê ku em çawa dê dê çawa peywendiyê dixwe bi rêkeke wisa bên ku di berjewendiya Kurda de bin. Yanî em mayîn wek emir. Bes min bi xwe wek ez endam parleman min bi xwe daxwaz kiribû erê baş e mewcûda me li Bexda demê bûdce nehête dan, bûdce pêşmergê nehête dan. Çi şûl bi rê ve neçin. Eslan tu yê li parlemanî yanî bo nimûne qanûna qerebûkirina enfal lêkiriya û şehîdan min eve du dewre min bi rê ve bir. Min îmza kom kirin, min qanûn dirist kir, me bi rê ve bir, xwendinekî hate kirin û çûme meclis wizara û hatim û çûm bişêm ku vê qanûnê bi rê ve bim çimku exlebiye zorî ne em neşêm bi rê ve bin. Ev rastî مع العلم ev qanûne înşa sinduq li tewîd dehaya îbade cemaiye ev hemî yanî încezeke mezin bû bes bi rê ve naçe çimku tu dê beramberî kevirekî yanî tu neşê ew êk ya duyê. Yanî bi rastî bi rastî hewlên ferdî min gelek dan em şiyan parê cotyara yanî rast e hindekê may jî bes ev wecbê hatîn jî hemî cihûdê ferdî zehmeteka mezin bûn. Piştî hingê wextê tu li perlemanî bî te du yanî tu tu eger neşê tiştekî bikey jî bes te îhtîmala ya rawest te tiştekî xirab jî kê rawestandî. Çil li cinê bî çil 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 celsê bîtin. Dengê xelkê xwe bûyîne li wêrê. Endam perleman jî wextê min amaje pê da destpêka bernameyê eslan perleman hemî çi qîmet. Piştî 2010 roj bo roj qeraratê wê nayne cibecîkirin. Yanî qanûn nayne cibecîkirin. Wextê qanûn nete cibecîkirin, qerar nayne cibecîkirin. Ev jî şila çinku çinku rastî serokatiya wê çi ku bû sunna bû şîa jî heta mesela medhebiyetê kire tê de. Ev rastî rê ve neçûn wê civak tu endam perleman rolê Xwedê rabî wek take kes û endam enî nînerê nîratê xelkê xwe bikey. Çi ku zamîrekê ser me mesuliyeteka xwedayî ye em beramberî wê mesuliyetê ne. Ya duyê mesuliyeteka ya exlaqî ye. Piştî geltîzameka qanûnî ye beramberî xelkê me yanî rastî xaseten ez yanî ez bûme dengê bitir me înan yanî em xwe saet kên ez ez beramberî mesuliyeteka mezin im. Bes eger ferezan min îstîqala xwe da û hatim. Erê min min dana ber çavê xwe min îstîqala xwe da piştî hingê. Erê di qadiyê kurdî hel bîtin, erê di em şîn pêngaveka dî hewêt. Îlla pêngav yekrêziya kurdî bît. Rast. Yanî eger hemî kutelên Kurdistanî pêk ve biryar daba, erê bi xwedê baştirîn tu ji bo min daxwaz jê kir, babo werin. Di em pêk ve mewqifekî werbigirîn, yanî ser birîna budce Herêma Kurdistanê bide mewqif, rastî. Bes eger endamek tenê îstîqala xwe bidet, hind yanî hind rengvedan û kartêkirina xwe nabîtin. Ku tu bişê bikeye wek kutle hemî heta kutlek jî yanî partî jî meselen geşte wê qenaetê pêş bes eger kutle dijî li gel kurta kutla partî nebît rastî yanî qîmet nabîtin. Rast. Me hewl daye tiştê serekî em bikeyin em yekrêziya mala kurdî û bi rastî jî eger sehke te arşîfê perlemanî celse nîne gelek ca çime dev serokê perlemanî bêjimê ka nisxê mudaxele ne bêj bo bûne hindin em neşên teslîmî te bikin yanî ev taban ne ev wacibe ser min bes ez xwe dizanim ez xwe dizanim wacibeke exlaqî yê dînî yê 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 beramberî xelkê xwe ku ez dengê xelkê xwe bim û û û peyama xwe bigehînim. Û eger fi'len jî muşkil dibe helban îstîqalê û her çend me daxwaz kir jî em da em da wê jî kê. Belê. Mamosta em li ser wan biryar û rawestîne ew ê layê Bexda û Perlemanê Bexda jî hatine derkirin. Êk ji wan bêjtin mûçe û îmtiyazatê di herêmê dihêne birîn dîsan westa biryara jî destê xwe danîte ser hemî kêlgehên naftil Kerkûkê û xalên sinûrî jî hemî bêne radestkirin bo Bexda. Tu dibînî ku ev biryare ragihandina şeriyê digel Herêma Kurdistanê yan bo çi ev biryare hatine derkirin? Ev hemî mişkila siyaseta Bexda û siyasiyê di Bexda rastî teamulê dikin fi'l û reddet fi'l. Belê. Tu îdara dewletê qaîda fi'l û reddet fi'l nakey. Yanî bi rastî ev biryarê têne dan ne biryarê di kesên xidan aqil û îdara dewletê dikin. Belê. Îdara dewletê bi vî rengî nîne. Û bi rastî ev reftare û ev biryarê ne medrûs halê em yanî Iraq gihande vê qonaxê ev anûke gihiştiye. Her çende her çende bi rastî hindî ew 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 qerareka ne baş biden pêtir wel Kurda diket ku Kurd zîtirîn dem yanî ev yanî peywendiyê wan bi xelkekê diyar bin ku fe'len ixlas em zîtir berif berif dewlet bûne biçîn. Yanî nuke Me got ev e qonaxekê me danand, binaxekê hate danandin, referandûm elhemdulillah bi serkeftiyane me bi rê ve çû û bi aram bi rê ve çû û Kerkîk jî li gel eve jî încezeke geleka mezin bû û bi yek rêziya mala Kurdî bi rê ve çû. Bes wextê tu tu te te dergehê danûstandina li gel Bexda vekir, ev reftarê di Bexda diket rastî wî dergehê an wê qonaxê yanî teqrîben digirît. Yanî mecel nehate ku gel gel danûstandinê jî bikey. Û pêtir bi me yanî rêkê xweş ket ku em zîtir dewleta xwe bi ragihînîn çunku xilas qifil bû. Mesela menafidên hudûdî bi rastî yanî xalek gelek a giring e. Seranserê Iraqê hemiye. Iraq ne misetre ser xalên sinûrî. Ev e Rebîe ye û ev e Besra ye û ev e yên dîn e. Yanî neşiyaye xalên sinûrî seyterê ser ket belku yan yê destê eşîreta de yan yê mutenefid û siyasiyet muteselit de rastî ev biryarê tê de dan teqrîben pêtir bû fişarê û bû cadê xwe ye. Kêlgehê neftê jî ev kêlgehê neftê jî nûkê destê Herêma Kurdistanê de û Herêma Kurdistanê museytir e. Ew neşên van kêlgehê neftê bêne çareserkirin îlla bi guftûgûyê. Û eger şer yanî îlana şerî kirin wanê di çawa îlana şerî kirin bes bêjin bête kirin te pêşmergên qareman beramber rast in. Û baş e ne nûke şerê DAIŞ'ê ji tayê may. Tensîqeka eskerî heye di navbera herêmê û navbera ku DAIŞ nehêlin û Emrîka û Brîtanya û dewletên din jî bi rastî li ser xetê ku bişên pêtir yanî guftûguha bi rêka diyalogê bigihine çareserkirinê û ew jî dizanin. Ew jî yeqîn dizanin. Ev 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 e nahête kirin. Belê. Mamosta ev biryara hatiye dan. Ev kesên berlemanî van qerara diden yeqînan dizanin. Bes bo cada xwe kî zîrektir e pêtir bo cada xwe diyar ketin da pêtir denga wer xwe Belê. Mamosta ev ev biryara hatiye dan ku hemî mûçe û îmtiyazatên ser bi Bexda ve bihêne birîn ev ji hewe ji digirî da ku parlamentar. Wellahî em hez dikin. Rastî em hez dikin hema ev biryara hemî welê biket pêtir zîtirin ya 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 ew peywendiyê biçîket me mayîn jî li gel ew jî nemînin. Yanî ew heku dibêjin me hesêb dikin ku hêşta em muşarikîn di vê ew de ew muşareka ser astê fermanbera ser astê çend wekîl wezîreka ser astê çend endam parlemaneka nemîn ew jî yanî ev jî di mesleheta me de ye ku eger wê biryarê biden. Bes vêrê kêşa me ne mensib in, kêşa me ne ratib in, kêşa me ne mûçe ne. Heko dibêjin kêşa me ya serekî qeziya kurdî ye. Qeziya kurdî ya miletî ye ku em bigehîne qonaxeka baştir û înşallah em ê digehînê û em ê bi rê ve dibin. Û tu tiştekî li ser agirekê nerm û rehet çêkey çêtir e ji ku tu hema re'sen ku dibêjin agirî bûşkey bi yan dê sujît yan dê fewrît yan dê ewê dîbîtin û xaseten em ji bîr nekeyn jî em ê yanî cografiyekê de qedera me jî ev e qedera me jî em cihekê dî bayîn îhtîmalen nûke bi vî rengî neba. Mamosta eger eger em bê ser ew rêkeftinê di navbera Îranê û Tirkiyê de tîne îmzakirin carê eger ev rêkeftin hatine bicihînan û li ser hinde rêkeftin ku sinor li Herêma Kurdistanê bêhne girtin aya Iraq Çendê pêgîr bîte bi girtina van sinoran ji layê Îran û Tirkiye ve? Bar bike ez wek yanî di licna aborî û darayî jî de ez çi metirsiya yanî ya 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 van nabînim. Rast e îhtîmal e yani îhtîmal e esar giran bibin û bilind bibin bes ku bêjin bibîte xela mewad nemînît ev e nebû çî? Yani ez dê bû çi tebrîr bikim. Me Îbrahîm Xelîl heye gel Tirkî. û me Hac Emran û paş me xwe gel mehden gel Îranê. Her du bêne girtin, her du farazat negirtin. Ne ev tine sinorê me nînin. Yani ev xala gel Rojava me ya hey. Ev tu yê gel Mîsil. Mîsil û heta Kerkîkê û heta Xaneqîn here yani Hisar ne li ser Iraqê ye. Hisar eger bidanin ser herêmê û nûke jî zêdetir ji du milyon yê Mîsil yê li herêma Kurdistanê. Nahiya waqi'î ev rêka vekiriye bo te hemî tişt bo te bihêt. Îhtîmal es'ar giran bibin bes ku tu bibêjî bibî te xela wekî salet nota ev e nîne. Çiko salet nota hem hem hisar ser Iraqê bû û şinîka Iraqê jî dana bû ser herêma Kurdistanê. Debel hisar bû û hem car rêve çû jî. Bes nûke eger dergeh bêne girtin jî Kurd dergehê diyê teyên nahiya waqi'î bi rêve biben. Bi rastî ku Kurd bişên îtîmadê ser bikin û di îtîmadê welê ku Kurd hêşta îtîmadê ser xwe bikin ji bîr nekin jî. Meseleka gelek girîng e nan e. Nan. Nan jî dexl û danî çêdibîtin. Herêma Kurdistanê zengîntirîn minteqe ye bo dexl û danî. Tu zanî ev sala çend tan xizbûn? Milyonek û 300 hezar tan bes Herêma Kurdistanê berhemê wan ê ji genimî bû. Milyonek û 300 hezar tan esla mihtaciyate 600 hezar e heta 700 hezar e mihtaciyat yanî zêde ye. Zêde îhtiyaca Herêma Kurdistanê ye. Her wesa nûke gelek yanî berûbûmên yên giştokalî dê wel Herêma Kurdistanê çawa salat ta te pîçeka erdî jî diba navberekî jî da da genimî tînin yanî bi rastî. Yanî dê welê bilakis tu bêtir îtîmadê ser xwe jî bikî. Yanî ew dê danin xirab bo Herêma Kurdistanê bes her bo Herêma Kurdistanê baş e. Belê. Belê Necîba Necîb endama Civata Nerên Iraqê zor spas ku tu digel me de mêvan bûyî. Bi rastî peyama min a dimahîkê Zor spas. yanî yek rêziya me ev e gelek giring e û înşaellah her beriv pêş em ê çîn her dijminê me pîlanên xirab bi me didanin bes ew pîlanên xirab bo me dibine başî û bine hêz û bine quwet bo me Em ber pêş ve biçin. Belê gelek spas ku tu digel me de mêvan bûyî. Belê berêzan niha jî em hatine dûmaya xeleka xwe ya Avrûkê ji bernameyê Hewê Rojane bernameyê Êvara Badinan pîveyê çendek ku me çendekî şevî din xizmeta hewayên berêz kiribît. Tamîn û xelekeka dî bo bedekî dî xwedê harîkar û piştevanê me hemû yek di bi xatir hewe.